Prensîpa 47, Nîşandana yekîtiyê. Gava ku em mirina Cesûsa bi bîr tînin û wê bi hevpariya şikandina nan re dikihînin, divê em soz bidin ku em bibînin di dêrê de yekîtî, çarçovaya nivîsê ya li vir hevgirtina şikandina nên, şîva xwedan an şîva jejna derbasbûnê ye ku bengeha jivîna niha ya şikandina nan e. Di wê de em bi Mesîh re bi nan û kasê bi bîr tînin û bedena wî ya şikestî û xwîna wî ya rijandin ji bo duakirina xwe bi bîr tînin. Li ber me dîmenek heye ku xeyalkirin û bawerkirin zehmet e û bûyerên wê de nîvê Paskaleyê de qewîmî ne. Ev dîmenek e ku jê re nîqaş û pevçûn tê gotin û di wê de Îsa digot, Mizgîniya Lûqa 22 ji ayet 21 heta 24, nîqaş û gengeşî lê va ye, Destê yê ku min bide dest ji min re li ser sifrê ye. Kurê mirov jî diçe, wek ku hatiye xwestin, lê wey li wî yê ku wî bibe dest. Wî dest pê kir, ji hev dipirsîn, ma hûn difikirin ku kijan ji wan wê vî karî bike û di nav wan de jî gengeşî derket. Ka kijan ji wan difikire ku ew ê rastdar be. Mebesta wî ji Hûda bû û dîsa Îsa got ku ew diçû û mesela bawermendan vedibêje. Piştî ku wî ev gotin û ew ê wî xaç kirin, şagirtan çi kirin? Ji ber vê yekê wan dest pê kir di nav xwe de pirsîn, Ma hûn difikirin ku kijan ji wan wê vê yekê bike? Dest bi sûcdarkirina hev kirin, Dibê ku tu yan tu, bê guman e ez. Ev mirovên ku Îsa hilbijartibûn ku dinyayê biguherînin, lê beriya wê di jiyana wan de gelek tişt neçar bûn ku bi hêza Ruhê Xwedê biguherin. Nakokiya di navbera wan de berdewam kir û veguherî bevçûnê. Ji ber ku li gorî gotinê di nav wan de jî gengeşiyek derket, kijan ji wan guman kir ku ew mezintir be. Îsa şîva dawî bi wan re bû û wan nîqaş kir ku di padşahiya ezmanan de kî wê bibe yê herî mezin. Ev tê wê watayê ku ew hîn jî bawer dikin ku Îsa wê bibe padşeh û ku Yaqûb û Yuhenne wê bi wî re bin û li milê wî jî rast û çepê rûnin. Belkî birayê Petros Endrawos dest pê kir û got, Hûn du, Yaqûb û Yuhenne hewl da ku li pey birayên min Petros bizivirin. Çimkî dizanîbû ku Îsa ew hilbijartiye ku bibe serokê me hemûan. Ketin xîrecir. Lê Îsa dev ji wan berda û ew hatin rêberî kirin û wan ji wî hay bûn û bi ayata 25an de ji wan re got. Mizgîniya Lûqa 22 ji ayet 25 heya 27, berteka Îsa û wî ji wan re got, Padşahên miletan li ser wan serweriyê dikin û yên ku li ser wan hukum dikin qenciyê dikin. Yê ku di pêş va diçe mîna xulamê ye, çimkî gî jê mezintir e. Yê ku dixwîne an ji yê ku xizmet dike, ma ne yê ku rûdinê ye, lê ez nav we de mîna yê ku xizmetê dikim e. Ne ji ber vê yekê ez hatim, milet dixwazin vê bikin, hûn jî dixwazin vê bikin. Dibe ku mirov li Yaqûb û Yuhenna binêre û bibêje û yên ku desthildariyê de li ser wan dikin, qenciyê dikin, têne gazîkirin. Mîna ku bi quretî digotin, ger ne ji me bûne tiştek we tune bû. Îsa mîna mirovekî bi rûmet bû, yê ku ji bo bibe padşah diçû. Wan dizanîbû ku ev padşahê ku navê wî Hêrodos bû, gava vegariye çi kir, Mizgîniya Yuhenne çîrokek din tomar dike ku di şîva paşîn de qewîmî ye û çîrok dikarîbû bihata nivîsandin, dema ku ew digeriya û dihat bîra wî ku ew di nav vê pevçûnê de bû an jî dikarîbû ji xwe bipirsê ka çima ez bêaqil bûm bi gotinên Yuhenna. Mizgîniya Yuhenna 13 ayet 12 heta 15, mînaka Îsa û gava ku wî lîngên wan şuştin, jilên xwe hildan, dîsa rûnişt, ji wan re got, Hûn fêm dikin ku min çi bi we kir? Hûn ji min re dibêjin mamoste û mamoste, hûn baş dibêjin, çimkî ez wisa me. Îcar eger min Xudan û mamoste lingên we şuştin, divê hûn jî lingên hevdu bişon. Çimkî min mînakik da we. Çawa ku min ji we re kir, hûn jî ji min re bikin. Dibe ku wî pirsek xemgîn kiriba an jî ew li bendê bîma ew li wan mêze kiriba û paşê ev yek ji wan re got. Fikra şuştina lêngan ne pirsgirek e, ji ber ku ew di bûyerekî bi vî rengî de beşek ji vata wan bû, Îsa bi dilxwazî bû xulam û ew dikarîbû bisekine, heta ku destmal û şuşt hilde û her tişt bişo û bibe xizmetkar. Lê yek ji wan ê Lîviya Îsa rabû ser xwe û heqa wan şuşt. Vê yekê Petros ewqas şerm kir ku wî nikarî bihêle ku tu lingê min bişo. Ji ber ku wî dizanîbû ku divê. Wê bi dilxwazî bibe û rola xizmetkarê bigire, lê wî ev nekir. Di vê çarçoveyê de Îsa di Yuhenna 13 ayet 34 a de emrek nû da wan û got, Mizgîniya Yuhenna ayet 34 û 35, Emrê nû yê Îsa emrekî nû didim we, ku hûn ji hevdu hez bikin, çawa ku min ji we hez kir û hûn ji hevdu hez bikin. Bi vê yekê her kes wê bizanibe ku hûn şagirtên min in, ger hezkirina we hebe ji bo hev. Wî ji wan xwest ku tiştên ku dikin bervajî bikin û wan çi kir, wî heqê wan şişt lê ew ne amade bû ku ji hev re xizmetê bikin û li ser vê yekê ku wê di padşahiyê de yê herî mezin be şer dikirin. Ew vegerîna û ji wan re got, Bi vê yekê hemû wê bizanibin ku hûn şagirtên min in eger hûn ji hev hez bikin. Ez we amade dikim ku hûn cîhanê biguhêzînin û dilê we jî divê biguhure û hûn fêr bibin ku ji hev hez bikin. Piştî şîvê ew derketin geliyê Kîdronê û baxçeyê Getsîmaniyê û li ser rê Îsa rawesta û ji wan re dua kir û wan bi hêş ku dua kir û got. Mizgîniya Yuhenna 17 ayet 20 û 21 Duaya Îsa û ez ne tenê ji bo van lê ji bo yên ku bi gotinên xwe baweriyê bi min tînin jî ji bo ku hemû bibin yek çawa ku te bi min re yî û ez jî bi te re, tu bi min re yî û ez jî bi te re bibim yek. Me da ku gundinya bawer bike ka tu ez şandime. Wan dizanîbû ku ew duaya wan û ya me çimkî ew dibêje, lê ji bo xatirê wan yên ku bi gotinên wan baweriyê di min tînin jî ji ber ku me peyama mizgînê bi destê şandiyan zanîbû dema ku jiyana wan guhirî û wan mizgîniyê dan dawiya erdê. Ji bo ku ew hemû hebin çawa ku te bi min re ne û ez jî bi te re, da ku ew jî di nav me de bibin yek. Îsa dua dikir ku her tiştê ku li oda jorîn diqewîme birvajî bike. Her tişt ji yekîtî pê ve û Îsa çima ji bo ku ew bibin yek dua kir? Ji bo ku dinya bawer bike ku Yuhennê şandiye. Di peymana nû de Xwedê yekîtiya di navbera bawermendan bi kar tîne da ku yekbûna di navbera Cesûsa û Bav nîşan bide. Û çawa Xwedê bi Mesîh dinya bi xwe re li hev dike. Ev ji me re fêm dike ku çima Stratejiya armanca şeytan a serekê ew e ku yekîtiya di civînê de hilweşîne û ev jî bi serbilindîna pîra di navbera dêrê û dinyayê de ye. Ya ku em bi rastî li pey gotinên Cêsûsa bişopînin û guhdarî bikin ev e ku em ji bîr nekin ku wî ji bo me dua kir û heqa em hewl bidin ku yekîtiya ruh di laşê Mesîh de biparêzin wekî Pawlos got. Di çarçovaya van hemû bûyeran de pêşveçûna peyxama Xwedê di dêra ku li Korintî hatiye damezrandin dişopîne û mirovên wê jî pûtperestî, xerabî û guneh hatine ba Mesîh. Pawlos li ser şîva Xudan ji wan re got û wî di namaya yekem de ji wan re got, Hûn bi jiyana bedenî dijîn û ez nizanim ga hûn bi rastî bawermend in an na. Çimkî ez şahîdiya baweriya we bi Mesîh nabînim. Diyariyan û hûn wek ku hûn ne bawermend in, tev digerin. Bi heman peyamê wî jî wan re behsa gelek gunehên jiyana wan kir û dema ku ew hat ser mijara pargîdaniyê û dît ku ew çawa xilet bi kar tînin, ji wan re got, Di yek Korintî deh ayet 16 û 17, Yek beden di Mesîh de, kesa bereketa ku em pîroz dikin, mana Parvekirina xwîna Mesîh e. Mizgîniya ku em dikişînin ne parvekirina laşê Mesîh e. Naneke bedenek e çimkî em hemî hevpar in yek nan. Ey gelê Korintî xwîna Îsa bedena wî û neynûke û rimê li keleka wî bînin bîra xwe. Lê belê yek hestiye wê ji lê gora pêxembertiya peymana kevin nehat şikandin û Pawlos ev sembol reva kir û got çimkî em kûr Pir in, yek xeber, yek beden hene, çimkî em hemû di yek xeberê de hevpar in. Ev prensîp ê nîşandara yekîtiyê gava ku em mirina Cesûsa bi bîr tînin û wê bi hevpariya şikandina nan re digihînin, divê em soz bidin ku di dêrê de yekîtî çêbikin. Dema ku em bînin bîra xwe ku Îsa Mesîh çi kir, divê em ramana me be. Ev me rê bide pirsekî ku em lê bihizrin û bersîv bidin. Çira em gerekî Nihêrandin û kirînên xwe berî ku beşdarî şîva Xudan bibin lêkolîn dikin. Pawlos bi mirovên xweperest re dipeyivî, teviya ku bawermend bûn jî di nav wan de gengeşî, nakokî, quretî, serxweşî û bêbextî çêbûn û ji wan re got, Ez nizanim hûn bawermend in an na, çimkî jiyana we dişibihe jiyana nebaweran. Di perstgehan de xwarinên ku ji pûtan re hatin serjêkirin dixwarin, bi bêzarî dixwarin, paşê fihûşiyê dikirin, kirînên xwe yên pûtperestiyê bi hevpariya şikandina nan di jivînê de li hev dianîn û Îsa û Xudanê ku ne dilşa bû bi bîr dianîn. Bi vê kiryara xwe û ji bo vê yekê ew baş tevgeriyan. Ev çarçova an deminê bûyerên Dêra Korêntî ye û ji ber vê yekê Pawlos got di 1 Korêntî 11 ayet 27 heta 32, Xwelê kolîn, ji ber vê yekê kî ku vê nanî bixwe an ji kesa Xwedan vexê, bê layîqî, ew ê ji laş û xwîna Xwedan sûcdar bê. Lê bila mirov xwe bikule û wisa jî bixwe. Ew nan dixwe û ji wê vedixwe. Çimkî yê ku bi neheqî dixwe û vedixe ji bo dîwankirina xwe dixwe û vedixe, lê bedena Xwedan nas nake. Ji ber vê yekê di nav we de gelek qels û nexweş in û gelek jî di xewnê de ne. Çimkî eger me xwe dadbar bikira em ê nehatibana dîwankirin. Lê ji ber ku em hatin dîwankirin em ê ji aliyê Xwedan ve bên cezakirin da ku em bi dinyarê dinyayê re sûcdar nebin. Wan ev tişt bi awayê herî xirab û bêheqî bi kar anîn, ew kiryareke xirab û nerast di dêrê de bû sedem ku Xwedê wan bi nexweşiyê terbiye bike, ji ber ku wan ji ber guneh û xirabiyê li ser sifra Xwedan xirab kir. Û gelek ketin xew û mirin, ji ber ku eger me xwe dadbar bikira em ê nehatibana dîwankirin. Lê ji ber ku em hatin darêzandin em ji aliyê Xwedan ve têne terbiyekirin, Da ku em bi dinyayê re sûcdar nebin. Tişta ku divê em bînin bîra xwe ew bêexlaqiya giran a ku hebû û gunehê mezin yê ku bû sedem ku Xwedê ji ber hezkirina xwe wan kiryar bike û wan mehkûm bike û hîn ji wan ji ber gunehên xwe û ji ber awayê ku bi xwînê re mêjûl bûne bimirin û bedena Mesîh. Di heman demê de her gava ku em beşdarî sifra Xwedan dibin, divê em xwe bikolin û bibêjin, Ya Xwedan ez dixwazim bi daxwaza te bijîm. Ez qelsiyê û gunehê xwe qebûl dikim, ez ji bo xwîna ku min paqij dike spas dikim. Ger hûn li derveyî daxwaza Xwedê dijîn, şîret ew e ku hûn beşdarî sifra Xwedan nebin û pêşî ji gunehê xwe tobe bikin. Xwedê fersend da me ku em gunehên xwe bipejirînin, her gava ku me dixwest beşdarî Şikandina nan bibin, ji ber ku em hemî ji Xwedan bêhêvî ne, ji ber vê sedemê divê em xwe wek bawermend berî parvkirina sifrê bikolin û pê ewlê bin ku em di gunehê qestî de najîn, ji ber ku ev yek ji Xwedê re heqareteke mezin tê hesibandin û di jiyana me de dibe sedema terbiyeyê. Berpirsiyariya me ev e ku em fikra pargîzandinê zelal bikin û bibêjin, Pêşîn, pargîdanî ji bo bawermendan e û heq hûn bawermend in, hûn dikarin bawer bikin, ya di duwan eger tu bawermend bî û li derveyî daxwaza Xwedê bijî, gunehê xwe îtîraf bike û here cem Xudan. Piştî vê yekê Xudan Îsa Mesîh bi dilekî pak bi bîr bînin.